PD di riya çekdarên xwe di kiryarên xwe yên çewt li dijî gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê berdewam in. Ku ew çekdar rojane kiryarên xerab der heqê hemî welatiyên deverê dikin ku hêlaye xelkên deverê gelek bêzar bibin. Wekû nemûnekê li ser bêzarbûna xelkê çekdarên PD xelkê neçar dikin ku bi tenê li kenala Ronahî temaşe bikin da ku ew nifşê nû ji ciwanan li ser raman û rêbazên wan mezin bibin û hemû kenalên ku ne bi rêbaza wan re bin hatine qedexekirin li Kurdistana Sûriyê. Herwiha wan kenalan bi dijmin dibînin û kesên ku lê temaşe dikin xayîn û çete dibînin. Herwiha PYD rojane çalakiyekê yan xwepêşandanekê li dar dixe û xwedanê dikanan neçar dikin ku dikanên xwe qapat bikin û qedexekirina hatin û çûnê dikin da xelkê neçar bikin ku tevlî xwepêşandanên wan bibin. Lewma ev tişt bû cihê nerazîbûna xelkê deverê. Xwedanê dikanekê ji ARKê re diyar kir, Got ez nizanim ew çi ji me dixwazin, tevî ku bac li ser xwedanê dukanan ferz kirine, lê ew rojane çalakiyekê li dar dixin, bi tenê ji ber propaganda û rîklamê, heta gihişte astekê ku xelkê neçar dikin ku derkevin xwepêşandanekê di bin navê piştgiriya Minbic, tevî ku wan bi xwe Minbic radest kirin. Her derbarê xwepêşandanên PYD ajokarekî otombîlê ku li ser riya Dêrik Qamişlo kar dike diyar kir, Ku wî otombîla xwe firoşt ji ber PYD û kiryarên wê. Ku bi gotina wî, ew dihatin neçarkirin ku rojane berê xwe bidin dergehê Sêmalka yan Dêra Zorê yan jî Reqayê, herwiha beşdariyê di hemû merasîm û çalakiyê PYD'ê de bikin. Rejîma Sûriyê jî kiryarên nêzîkî van kiryaran dikirin, lê gelek caran xelkên Kurdistana Sûriyê biryarên wan red dikirin û cîbecî nedikirin. Tevî ku rejîma Esed rejîmek setemkar û dijmin bû. Lê niha xelk newêrin biryarên PYD'ê red bikin. Ku çi kesê biryarên wan bi cih nayne, di riya grûpa bi navê Ciwanên Şoreşger ku karê wê bi tenê êrîş û lêdan e, li ser kesê ku biryarên PYD'ê red bikin tên sizadan.